Dem baş temaşevanên hêja, ez Sebah Reşîd ez ê xeleka îro ya hevpeyvîna Arkê ji we re pêşkêş kim. Mijara me ya îro li ser rewşa siyasî ya Rojavayê Kurdistanê, her wiha kongreyên navdewletî yên ji bo çareserkirina krîza Sûriyê tên lidarxistin. Mêvanê min li stûdyo Mamosta Ehmed Sîno, endamê Mekteba Siyasî yê Partiya Demokrata Kurd li Sûriyê El Partî. Mamosta te bi xêr hat. Ehlen û sehlen ji we jî re û ez ciyê rehetiyê yê ku ez li vê qenata wilo hêja ez dengê xwe bigihînim miletê xwe û ez serkeftinê ji we re wek wek taqimê ARK û silav û rêz ji milet re. Spas. Mamosta di destpêkê de rewşa tevgera siyasî, partiyên tevgera Kurd li Rojavayê Kurdistanê çawa ye, tu çawa dixwînî di vir niha de? Bi rastî me dixwest ji vî hawî çêtir be. Lê ez karî bêjim heta weke îro piraya partiyên Kurdê Sûrî di Encumana Niştimanî de temsîl bûne. Encuman em wek 12 partî û mukewinê Yezîdî em 13 mukewinê siyasî di hundirê encumanê de ne û li aliyê dijî tevdem û mufredatê wê hene. Lê mixabin Hinekî bi navê evê weke teref talit. Belê em bên ser vê yekê, em ser vê ev xeta sisyan pênc partiyên Kurd li Rojavayê Kurdistanê duh kongreyê xwe li Amûdê li dar xistin, partiyên ku navê xwe dixistin partiyên lêvegera siyasî. Bi xeta sisiya çêkin. Ew xet çi ye? Bi rastî ez dibêjim wilo yanî em wilo bi şefafiyet û bi zelalî em hevdûr biştexilin. Xeta sisiya tune. Xeta siya ew ev hevalana wilo xwe xwe bêcî hiştin. Netîca yanî netîca qîra awanî xelet ji waqi'ê mewcûd re em dibêjin Kurd îro gerek di di alîkî tenê de bana yanî tevgera Kurdî gerek yek helwest ba yek nerîn ba lê mixabin evana ji dêvla ku alîkar bin bi tîcahê ku ino Kurd yek bin Em berê di du encûmana de temsîl dibûn, wek Meclis El Wetenî El Kurdî û Meclisa Xerbî Kurdistan. Evana hatin reqemek lê zêde kirin bi me selbî ye, ne îcabî ye. Belê ew reqem wê çi sûda wê hebe? Tu sûda wê li erdê wê tiştek wê tiştekî nikare bike, illa reqemeke, illa nakokiya zêde bike, xîlafatê kurdî kurdî bêtir zêde bike. Ez dibêjim ev siyasiyen Bêtir nerînê wan li aliyê encûmana dî bû, gerek bi bimêranî û zelalî îstîfa bibana li wir. Lê emeliyen ew dixwazin bêtir xîlafatê kurdî-kurdî kûrtir bikin. Heger ne wilo ba, karîbûn li aliyê dî bi mêranî îstîfa bibana û. Belê madem tu bêjî li aliyê dî, ji ber çi neçûn wî aliyê dî? Ev yanî ez dibêjim ji bo bêtir yanî xîlafatê kurdî-kurdî yanî xurtir bikin, gûrtir bikin. Lê heger fi'len em bi wilo bi bi ino mesleha kurdî em bifikirin û gerek em bifikirin jî lê mixabin xuyayê hinek kes ne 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 di wê ne di wî warî de ne di mesalihê xwe yê şexsî de û di mesalihê xwe yê hizbî de û enaniyatê wan we illa ev kesana ez bi bi zelalî dibêjim gerek îstîfa bibana li wê der û ev karê ku do kirin ez bi çavekî nerehetî lê dinerim. Ev teref talit tune, mihwer talit tune, du mihwer hene. Mihwerek di mumesile di Encumana Niştimanî Kurdî de û ya di mumesile di Encumana Xerbî Kurdistan de û em du fikirê ji hevdu cuda ne jî. Em wek meşrûekî netewî xwe teqdîm dikin, ew jî mefhûmê umet dîmoqratî ye. Ev kesana evê xwe teqdîm dikin et-teref talit wê li ku îstîfaf bin ille ino bêtir xîlafatê kurdî kurdî bêtir yanî ev ciyê nerehetiyê bêtir gûr bikin, kurda bêtir dûrî hev xin. Ez bi çavekî ebeden ne zelal û nerehetî lê dinerim. Ev kesana ji dêvla alîkar bana we xaseten îro miletê me li per li ber merhelak pir zehmet û zor e. Zirûfê duwelî bi deqa û bi saeta tên guhertin. Bi hacet bû kurd li ser hev bin. Kurd nerînek wan hebe, xîtabek wan e siyasî hebe. Lê ev ev heva ev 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 kesana ji dêvla ku vî tîcahî xurt bikin, ew tîcahî. Belê ew dibêjin armanca me yekxistina rêza tevgera kurdî ye li Sûriyê, her wiha cêbecêkirina peymana Duhokê ye. Hûn vê yekê çawa dibînin? Keko mane ez ji te re dibêjim, ji xwe wê ji barî tişna wê bêjin, wê ji xwe re hinek ew muberrata bidin ji bo ku ino elesas li ser wî esasî ew vî karî dikin. Heger heger peymana Hewlêrê û Duhokê em xwediyê wê ne wek Encumena Niştimanî û Meclisa Xerbî Kurdistan em her du teref mewcûd û em xwediyê wê ne ew ê di ku derbas bên. Mersela wehdet el xîtab el kurdî û yekîtiya kurda em tev di daw dikin. Ne ku nû ew tişkî nû derbas dikin ya tişkî nuh dibêjin. Bil'ekis ez dibêjim ev tişta ku ew dikin mucered şîarat in, ne nakeve xidmeta yekîtiya Kurd, nakeve xidmeta berjewendiya miletê Kurd. Ev bêtir xîlafat û nakokiya bêtir dike, bêtir selbî ye. Ez dibêjim ev kongrê ku do hat avakirin kongrekî selbî û ez teekîd jî dikim li cem me wek partî em çavekî nerehetî lê dinerin. Em dibêjin teref tale di muadela kurdî de tune. Ev kesnî hatine li ser tenaqudata bixwazin dixwazin ji xwe re cîkî bibînin ciyê wan ez dibêm tune. Belê nerîna te wekû ya we ya partî wekû ya encûmenê jî eynî ew nerîne ji ber wê yekê encûmen duh kongreyê wan de beşdar nebû? Ekîd e. Em li wan nanerin ino eger eger heger waqi û heqîqet ew bixwazin xidmeta miletê xwe bikin karîbû cinî di dişixulîbana. Em xîlafata û etrafa di hundir hereka kurdî di pir nekin. Yanî me bi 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 karnî zehmet û bi zirûfnî pir zehmet me karîbû eneqil em van ehzabana di hundir encûmanê de û ew jî hinek ehzab di hundirê encûmana xwe didan ser hev û tevdem û îlâ axirê. Ev ev kesana ji dêvla ku karîbana Yanî xwedîtibana ew xwe nêzîkî yanî ciyê ku ew lê mirtah ew nekirin hatin xîlafat û nakokî bêtir kirin û terefekî nû dixwazin ew bikin. Ev li cem me ebeden ne meqbûl e û li ser wî esasî encûman jî neçû mu'temerê wan û em wek hizb jî ekîd em ê em ê em ê ne alîkar bin bi vê ew vê tewecûha wan re. Ev partiyên ku navê xwe dixistin partiyên lêvegera siyasî pênc partî ne yek ji wan Partiya ku beşa ji dinya partiya we bû, partiya we bû du beş piştî Peymana Duhokê. Ew partî çû wî alî di wê kongreyê de beşdar bû. Hûn wekû beşê din yê el partî we çi kir? Ji xwe dibêjim yanî qedera Kurdayê wilo tişt wilo bi heqîqeta wê nayê gotin. Ev hevalê me temsîla hizb nakin. Yanî em wek komîta lijna merkezî em deh kes bûn. Yanî sekretêr û du hevala temerrud kir. Ewan ne hizbîtî bû. Heger hizbîtî bû merceîya hizbî heye. Muesesatê hizbî hebû. Me karîbû xîlafatê xwe dûr dihel kirana. Evan kesana yanî temerrud li ser şerîya hizbî û ser qerara hizbî kir û çû ji xwe re kongre girêdan. Ê me em îtîbar dikin ew kongre ne şerî ye. Belê ji ber çi ne şerî ew kongre? Ne şerî ji ber ku yanî ew mustelzemat, ew şirûtê ino ku ino yek hizbekê ava bike di wan de ne mutewefir bû. Em berê me li kongrekî bû, ew kongir hevalê kongir bi tevaya xwe exlebiya wê sahiq neçûn mutemer, ewî bi du hevalê lijna merkezî yanî tev wî sê insan Kesnî hizbî û nehizbî civandin li Amûdê û navê kir Kongrê Partî, ew temsîla partî ji ber partî me'rûf e, partî me'rûf bi thewabtê xwe yî wetenî û qewmî, yanî tiştnî partî hene, mumeyizatê partî hene, ez dibêjim ev hevalana wê temsîl nakin û nikarin rajin wî hemlî, ji ber wî esasî jî ji ber wî tiştî jî xwe dane alî û ji xwe re kongre girê dan. Û navê xwe, navê hizb ser xwe hiştin. Ême em dibêjin ev hevalana temsîla partî, temsîla ruhê partî, temsîla munadilînê partî, thewabtê partî nake. Kesnî munşeq in, kesnî mutemerrid in. Ji xwe kongrek ava kirin û îro wa di wê di navê îro bi navê merceiya siyasî ez dibêjim ev temsîla partî nakin, partî li aliyê me ye û nêzîk em niha haziriya xwe kongir dikin. Belê ez ê vê bipirsim. Ewan ji xwe re kongrek li dar xistin ji ber çi heta niha we kongrê xwe li dar nexistiye? Ne keko ne ez dibêjim ji me hinek wext lazim bû. Destpêkê de ji xwe heta ku wan xwe da alî û temerrud kirin û ew kirin me xwest em hevalê xwe tev de cara pêşî jî ez dibêjim tişta ku ku hevalê me wek qiyada hizb wek kewadirê partî ku tiştekî di hereka kurdî dikin fi'len xîlafatê me Ê me bi vî însanî re, bi sekretêrê me yekî re, mamosta Nesir re xîlafatnî fikrî li ser sewabitê partî bûn. Belê ew sewabit çi bûn? Ew qenaat çi bûn? Xîlafat çi bûn ser çi bûn? Partî merûf e bi medresa xwe, medresa xwe yê nîdalî ya ku miltezim bi nehceyê Berzaniyê Nemir heta weke îro ê me em xwe dibînin beşek ji wê medresê, van hevalana xwe dîtin ji dervê vê û li ser wî esasî xwe dane alî. Lê hîn mixabin heta weke îro jî hîn wan şîarata wa tişta dibêjin lê ev hevalana dûrî van thewabtê partî ne, dûrî vê medresê ne. Ême. Cara pêşî jî me xwest em hevalê xwe li cemî'ê manatiqa çi derv çi li hundir em muşareket vî kongrî bikin. Em kongrekî fi'len xwedî meşrû'ekî netewî, meşrû'ekî wilo wek bêje munsecim bi merhela ku ana em tê derbas dibin. Ji ber ku wed'ê ku îro Kurd tê derbas dibin û Sûrî tevahî tê derbas dibin wed'ekî nû ye. Bi hacetê em xweşik dîraset bikin, em li ser rûnên. Li ser vî esasî me cemî'ê menat hevalê xwe çi ji derve, çi li Ewropa, çi li Tirkî em dixwazin em muşareke bikin di vî kongrî de. Li ser vî esasî carna hinek tiştî tê pêşiya me nêzîk jî ez dibêjim înşallah em ê karibin wan tişta derbas bikin û em ê kongrê xwe girêdin. Ez ka ez dixwazim vê jî ser bêjim me bêtirî carkê jî sozê xwe bi girêdana mu'temer Kongir me dayî lê hinek zurûfê ji dervî îrada me zêdeyî îrada me bûne eqebe nehiştin Ew zurûf çi ne? Ê mesela wek anha di vê merheleya ana ge ev ev sozê me yê dawiyê girtina me'berê tesîr li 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 vê ewa me kir. Yanî hevalên me derbasbûn û çûn û hatin. Belê ji kîjan aliyê ve? Ji aliyê wî alî de hatî girtin. Aliyê peyda hatî girtin. Ev hinek bû astengî li pêşiya me. Em ana em kar dikin em karibin yanî kongrê xwe nêzîk girêdin. Belê te got ferq û cudahî di navbera me û aliyê din yê El Partî de heye. Ew ferq û cudahî çi ne? Mane meşter got em weke partî nek tewabtê me. Belê dikarî ji zara te bike. Medresa medresa partî medresa ki Berzanî. Belê. Yanî îtîdal di mewaqifa de, sumûd di mewaqifa de, Bawerî û qenaetê me ino Kurd miletekê li ser axa xwe dieyîşê, qediyak netewî ye, ne qediyak abir e. Yanî. Belê aliyê dî jî vê tiştê dibêje. Aliyê dî, aliyê dî di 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 emel de di gotin ne tiştek e û di mumareseyê de tişkî din e. Di mumareseyê de meselen Ne mişter got bêtir xîlafatê me gûr jî bûn di di hilbijartinê tevgera merceiya siyasî kurdî wê çaxê Encûmena Niştimanî biryarek dabû nu em em ê vê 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 qaîmê tebenî bikin ji bo kesê misteqil di merceiya siyasî de ev hevalê me bê ku bi lijna merkezî vegere bê ku li qiyada hizb vegere bi serê xwe teswît bû. Dengê xwe da qaîma li aliyê Tevdem. Ê me em dibêjin Meclisul Wetenî û ji dimnê wê partiya me meşrûekî me yê qewmî, meşrûekî me yê netewî heye. Terefê dîtir em tev dizanin bi navê Umme Demokratî ye û ew kar dikin. Wexta ku tu îstîfaf dibe, tu teswîd dibe li aliyê vî terefî, îzen tu qerara Encûmana Niştimanî didi terefê dîtir, tu li ser hesabê ev meşrûê netewî qels bibe. Li ser wî esasî ev xîlafatê me ji xwe dûr de bêtir gûr bû û me nema karîbû hevdûr cem bişixulin û ê me weke terefê me me gelek tesîlat jî dan ino bîheys em herin bi hevdûr re kongrekî ino em partî yekîtiya partî em biparêzin lê evî hevalî temerrud kir li ser her tiştî û kongre. Belê mamoste me her navirekê me carek dî li te vegerin. Li temaşevanê hêja navirek û em li we vedigerin. Belê temaşevanê hêja carek dî dem baş em li car dî li mêvanê xwe Mamosta Ehmed Sîno endamê Mekteba Siyasî Partiya Demokrata Kurd li Sûriye El Partî vedigerin car dî mamosta tu bi xêr hati. Niha gelek kongreyên navdewletî ji bo çareserkirina krîza Sûriyê tên lidarxistin. Niha wek em niha demê din diaxivin kongreyê Miyonşinê ku Miyonxê li dar e. Tê de bêhtir behsa krîza Sûriyê tê kirin. Hûn vî kongreyê çawa dibînin? Em wek Encûmena Niştimanî û wek partî çi cihdekî duwelî, çi mutemerekî duwelî ji bo alîkar be mesela Sûrî re û bi tîcahê helê re em wek encûman û wek partî em pê re ne. Ev cuhdê îro tê kirin li Munix mueked cuhdekî baş e û em wek wek hizb jî em em ê em ê alîkar bin û wek encûman jî belkî îro ji xwe belkî nuha ana alem hevalê me ê ê encûmanê belkî niha di îtîsamekê de ne. Ji bo piştgiriya vî vî kongirî û cenabê serok çi li Mûnix be çi li Cinêf berî nuha berî vê vê ew ê ev bi me wed'ê Sûrî nemayî wed'ekî muteleq bi miletê Sûrî tevî tenê ve bûyî wed'ekî duwelî ve bûyî sahak ji sîra'ê dewletê mezin û biçûk tev de tê muşarikin çi dewletê netewî çi Amerîka çi Rûs çi dewletê ê hewrdora Sûrî tev de her yek bi şiklekî derbasbûyî hundirê Sûrî û û dixwaze bi şiklekî ême wek Encûmena Niştimanî Ji destpêka şoreşê û heta weke îro em bi hela siyasî re ne, çi cihdê çi cihdê ku xidmeta vê tewecihê bike em pê re ne. Belê. Li Kongreyê Miyonşinê Emrîka û Rûsya gihiştin rêkeftinekî ku şer li Sûriyê rawestîne û ca carek dîn danûstandin dest pê bike. Hûn vê yekê çawa dibînin? Em destpêkê jî got ana jî tekîd dikim. Me gelo ev tişta wê her serî yan na? Em hêvî dikin. Çi cihdê çi cihdê bi inu karibe çareseriyekê ji mesela Sûriyê bivîne aştiyane em pê re ne. Û me ji di roja ewil digotî û em anha jî tekîd dikin hel li Sûrî nayê dîtin illa heleke siyasî. Helê çekdarî tu carî meşakil hel nekirin bêtir kuştin û xerabî û ewa bêtir dike. Lakin çareseriyek siyasî em pê re ne. Lê bi nefsil wext jî Em dibêjin dibê ew metalîbê şoreşê yê ku destpêkê rabûyî heta weke îro jî istimrar dike, em bi wan metalîba re ne. Em ne bi hela ino ku ku nîzam bihêle wek berê û bi şiklê berê em dibêjin dibê Sûriyeke nû, Sûriyeke dîmoqrat, Sûriyek cemî'ê mukewinatê wê ciyê xwe tê de bivînin, ji dumlê wê mukewinê kurdî. Em wek miletek, wek qediyak em li ser axa xwe em dibêjin divê çareseriyek ji qediya kurdî re bê dîtin û ême wek nerîna me, wek encûman û wek partî em dibêjin heleke federalî, dewleteke îtîhadî em wê daw dikin. Em dibêjin ev cihûdêk tên kirin bi wî îtîcahî de be em ê pê re. Belê beşdariya Serok Barzanî, Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî di Kongreyê Miyonşênê de hûn çawa dibînin? Ji xwe ev cenabê Serok ez dibêjim hudûra wî çi Kurdek li ku be dibe ciyê rehetiyê. Ev hudûra wî li çi mutemerî be li ku be ême weke partî em piştevaniya wî dikin û em tê didibînin ino wê mumesilekî heqîqî be ji miletê Kurd tevayî re ne bes Kurdê Iraqê çi Kurdek li ku be ême ji nerîna me wek partî em dibînin Serok Berzanî mumesilê me ye û ewê ewê yanî karibe jî wî himlî hilîne û tecaribê tarîxî jî isbat kiriye ino ev ev cenabê Serok karê karê vî barî hilîne û vê qediyê bigihîne ber el eman û min min got jî em anha wek Encûmena Niştimanî em di îtîsamekê de ne, em piştgiriya cenabê Serok dikin û em de'm û musaneda wî wek îmkaniyatê xwe em dikin. Ev xwenîşandan ji bo çi ye? Ji bo tenê piştgirî ye? Ji bo piştgiriya cenabê Serok, ji bo meşrûî wî ê ava yanî îlana dewle dewle kurdî ye û ev istiftaa ku wê ji bo wê bike ev de'm ji wê re. Belê. Belê mamosta, beşdariya Serok Barzanî di Kongreyê Miyonşinê de gelo wê helwesta ENKS di nav opozisyona Sûrî de jî bi qewettir bike yan jî? Ez bê bêguman ez ne Gelo wê bandora wê li ser hebe? Ez ebeden li cem me ez dibêjim cenabê Serok li ku be cihê rehetiyê ye û cenabê Serok li ku be jî Ew ê daim bê ji qediya kurdî tevayî re, ne bes li Kurdistana Iraqê, li Kurdistana Sûrî, li Kurdistana Îranê, li Kurdistana Tirkî. Ê me ez wek hevalekî partî ez dibêjim cenabê serok temsîla kurda, ez li wî nanerim wek reîs iqlîm, ez li wî dinerim qaid el umme, ez wî dibînim zeîmekî kurdî li ser her çar perça. Em weke partî Em xwe dibînin cizek ji rêbaza wî. Em di her wextê de jî em xwe dibînin, em nabe em li kêleka wî jî ji ber em ew li cem me gelekî mezin e, em xwe dibînin li pişt wî û em de'm û alîkariya. Kongreyê Cinêv sê di 25 ê vê heyvê car dî wê dest pê bike. Gelo hûn wekû ENKS hêza we tê de çawa ye? Hûn van vî kongreyê çawa dibînin ji bo çareserkirina krîza Sûriyê giştî? Ez ji xwe dibêjim. Wek qîraa min ji waqi'ê mewcûd re ez dibêjim. Ev dewletê mezin îradak li cem wan bi tîcahê ino helekê ji vê mesela Sûriyê bivîne. Ev mu'temer em weke ene kesê belkî hudûra me me dixwest ededê me bêtir bi lê emelîyen ez dibêjim întîsarek bû ji ene kesê re û ji miletê kurd re û ji qediya hudûra me bi vî şiklî mu'temerekî bi vî hicmî Qediya Kurd li Sûrî mamosta em tev de zanin heta berî şoreşê wed'ê qediya me çi bû, îro wed'ê qediya Kurdî derket mehfelekî mezin weke Cinêv, ev ez wê îtîbar dikim meksebeke pir mezin ji miletê Kurd re, hudûra mumesilê enekesê ne min got belkî eded biçûk be lakin carna şexsek belkî fealtir û ew bêtir ji reqemeke vî bi vî hawî mestir jî lakin siyasiyen hudûra enekesê bi vî şiklî di mutemerê wek wek Cinêv de meksebeke him ji miletê me re ji qediya me re û ji enekesê re em dibêjin Kurd ciz'eke û mukewinekî esasî ji hundurê ji mukewinatê Sûrî, pirsgirêka Sûrî hel nabe ille qediya Kurdî pê re hel dibe. Em dibêjin qediya Kurdî qediyak esasî ji qediya wetenî lê xusûsiya me jî heye. Em îro bêtir wê xusûsiya xwe diparêzin. Em dibêjin dibê Sûriyeke bê avakirin, Sûriyeke nuh ne bi eqliya Beşar û enzîmê şofînî, dibê Sûriyeke bê avakirin, Sûriyeke dîmoqrat, Sûriyek mukewinatê wê gişt ciyê xwe tê dibivînin, gişt xwedî mafê wan pêk bê. Li ser wî esasî em dibêjin dewleteke îtîhadî, federalî, Cemî'ê ciyê me gişa di Sûrî de ye. Belê hîn wekû ENKS'ê hîn çi ji Kongreyê Cinêv hîn dikarin çi bikin tê de? Em ê dawa Çi dest bixin? Em ê em ê daw bikin. Belê. Em ê dawa Sûriyê bi tevayî bikin û bi taybet jî em ê dawa doza Kurdî bikin. Belê. Em miletek in, em xwedî erd in, em xwedî tarîx in, em xwedî cografya ne. Em ê daw bikin û Sûriye bi tevayî Qediya wê. Ev daxwazê xwe beriya Cinêfê we daxwazê xwe ji şerîkê xwe di îtîlafê de kirine di opozisyona Sûriyê de we kirine. Manaya ke ku wesîqak di orta me wan de heye. Belê. Ê me em xwediyê wê wesîqê ne. Ew wesîqak muweqe di orta me û îtîlafê de û tewqî'ê me û ewê me li ser hene. Wek em ê îhtîramayê bigirin gerek şirîkê me jî we bikin. Belê niha hevpeymaniyek erebî, tirkî, bêtir siûdî, tirkî heye ku derbasî Sûriyê bibe, şerê DAIŞ'ê bikin. Niha jî îro Siûdiyê balafirê xwe şandin Tirkiyê da ku êrîşî Sûriyê bikin, da ku derbasî derbasbûnek leşkerî ji bo nav xaka Sûriyê bikin. Nerîna we ji vê yekê re çi ye? Ji xwe ne mane me destpêkê jî got Sûriye bûyî sahak yanî sahak ji her kesî re. Em wek Encûmena Niştimanî ra'yek me di vî mewdûî de heye. Em dibê çi derbasbûnê got çêbibin. Teb'an ne bi îrada me derbas bûn ne ra'ya me derbas dibe. Belê nerîna we çi ye ser? Em dibêjin çi tişta têkeve xidmeta muhareba DAIŞ û nîzam tevdayî bike em em ê ne dijî wê bin. Lê çi tişta got têkeve xidmeta wê em ê ne pê re bin. Li aliyê din yê kurdî. Em dibêjin derbasbûn dibê çêbibe ne bi ra'yekê ne bi dewletekê tenê. Wexta ku tevaya dewletê di bin îrada duwelî de be û têkeve xidmeta miletê Sûrî, em. Belê, li aliyê din hin berpirsên tev demê PYD an ku Rêveberiya Xweser ku navê xwe xistine Rêveberiya Xweser dibêjin em li dijî vê derbasbûnê ne, dibêjin Erebê derbasî Sûrî bin em li dijî vê yekê ne. Ne em ji te re got em me wek Encûmena Niştimanî ra'ya me bi vî şiklî ye. Çi tişta di bin îrada duwelî de tewafiqa duwelî li ser hebe û wê muhareba DAIŞ û nîzam bikin em bi rengekî lê dinerin û çi tişta ku li hale xwe bi ra'ya dewletekê wek wek berî midakê Tirka jî digot em ê derbas bin ê me em dijî wê ne. Belê. Ev ra'ya me encûmen. Nerîna te wê derbas bibin yan na ev tehalûfa ku niha çêdibe? Ew girêdayê ez dibêjim bi hinek tewafiqata. Benek tewafiqatê tewafiqatê ê dewletê dorê ê dewletê ê ku ana li Sûrî mewcûd yanî wek Amerîka wek Rûs dewletê dorê ekîd ev tişta ku tê kirin ne me'zel ji van tiştana ev di siyaqê wan tişta ku mewcûd ev tiştana tên kirin lê îca wê derbas û derbas nebe ew girêdayî bi zirûf e. Belê xwendina we ji şerê Bakurê Helebê, gundewarên Bakurê Helebê re çi ye? Pêşketinên rejêmê û hêzên ku navê xwe xistine Hêzên Sûriya Demokrat. Belê ev jî pelik in. Yanî pelikin ji bo ji ber ku Cinêv rûniştina Cinêv nêzîk bûye her terefek dixwaze pelikê xurt têx destê xwe ji bo li ser tawla mufawedata dîne. Ji xwe wê li aliyê Helebê jî wê li cîna nîzam pêş dere û li alînî jî muarada ev tev dikeve siyaqê ino kî kare li ser tawla mufawedata bêtir ewraq el quwe teqdîm bike. Belê ev çawa ev kaxez çawa kaxezê quwetê ne? Ev di yanî yanî meselen ev mane ji xwe wê li Cinêfê rûniştin di nabêna du terefa de bi muarada û nîzam. Her yekê îtîmadê li ser quweta yanî mane canibê eskerî gelek car alîkar e ji mewaqifê siyasî re. Yanî ji hevdu ne cuda ne. Yanî wexta ku yek meselen zeîf be tiştekê wexta ku xurt be. Rejîm dibêje rejîma Sûrî dibêje em di şerê terorê de ranawestin. Ev yek nayê wê watê ku Cinêf sê naçe serî. Keko ez te re dibêjim ev wed'ê Sûrî girêdayî bi îrada duwelî ve. Ji xwe wê nîzam wilo bêje, wê muarada wilo bêje. Ev îrada duwelî, îrada duwelî weke ku ez dixwînim, wek fehma min jê re bi tîcahê difikirin heleke ji mesela Sûriyê re bivînin. Fa ji ber vê ez dibêjim ber merahlê xwe yê dawiyê dihre. Belê gelek spas Mamosta Ehmed Sîno endamê Mekteba Siyasî Partiya Demokrata Kurd li Sûriyê El Partî tu mêvanê me yê stûdyo bû. Spas ji te jê re û ji temaşevanê hêja re û ji taqimê ark re. Serkeftin. Belê temaşevanê hêja em gihiştin dawiya xeleka xwe ya îro heta xelekek dî bimînin di xêr û xweşiyê de.